شخوكي دەستپێک زێدەی 12 سال ji alozya Sûrî û destpêkirina wê hundirê Sûriyê de dest pê kiriye. Taybet ev alozî dest pê kir bi xwesteka gelê Sûriyê gokarî bi azad bijî li welatê xwe. Lê belê derbasbûna gelek dewletên dîtir li Sûriyê û taybet nêzîkatiyên ku derbarê vê şoreşê hat kirin çi hundir bi çi derve be hişt ku Sûriyê û gelê Sûriyê ê got dibin ermanca azadiyê derkevin ji xeta xwe bêtir derkeve ji azadiyê an ji xwesteka azadiyê mijar giş bê guhertin bibe mijarekî alozî got hêzên ji derve derbasî Sûriyê bibin her wiha gelek tedexulatê xaricî di hundirê herêmên çê bibe gelek hêzên an quwetên eskerî yê bi navê İslamî an bi navekî heş ban didin li gorî wê bixebitin hem gelek dewletên got derbasî Sûriyê bûn û gelê Sûriyê bi kar anîn ji bercewendiyê xwe re yek ji van dewleta Türk bû ji destpêk alozya Sûrî heroja îro jî mewqifê wê ji gelê Sûrî diyar bû bêtir siyaseta got dewleta Tirkiye di hundirê vê herêmê dimeşan siyasetekî terkîz dikir li ser got araziyê Sûriyê dagir bike xeyratê Sûriyê bigire ji xwe re qezenc bigire çi dar be çi yani heta nirxê herî biçûk di hundirê Sûriyê de ji xwe re bigire û ji Sûriyê derxe û bineqilîne Tirkiye û him jî hemû mesana û meamilê û taybet em bêjin li Helebê ê di hundirê Sûriyê de ji aliyê Tirkiye û çeteyên wê hatin dizîn û hatin derxistin. Em merhelekî gelekî mihim bû her roja îro jî berdewam dike ji ber got îro ro kiryarên dewleta Tirk nelhin ber araziya Sûrî û xeyratê Sûriyê tenê têkirin lê belê lihim ber gelê Sûriyê jî têkirin ji ber got îro em dibînin li Efrînê li Ezazê li Serêkaniyê li Girêspî her wiha li hemû cihên got Tirkiye dagir kiriye îro di çi rewşê di gelê wê jiyan dike bi tîbûn bi birçîbûn bi talankirin bi feqîrtî bi tecawuzkirin bi hebs bi zindan bi her tiştî bi her awayî îro rastî heqas zehmetî dibin û him jî hêzên navnetewî vê tiştî dizanin û bêdengî jî derbarî wê têkirin. Piştî derbasbûna heqas sal ji alozya Sûriyê îro roj bi navê vegerandina alaqeta navbera Sûriye û Şamê de carekî din dikeve rojevê de divê de mero dixwaze bipirse gelo ew hêza ago heqa sal di hundirê vê alozyê de gelê Sûriyê derxist Nîcer gelê Sûriyê derxist Libya şer bike gelê Sûriyê derxist gelek welata gojdevêla wê şer bike wekî Murtezeq di eynî demê de hişt got gelê Sûriyê bikuje gelê Sûriyê tecawuz bike heqa sal ev hêza destledar ew got xeyratê Sûrî gişî ji Sûrî derxist ji bo bercewendiyê xwe bikarbîne wê karî bi çareseriyê bide alozya Sûrî. Li vê de jî mero dipirsî ya tera hikûmeta Şamê çilo xitwakî wilo li hember gelê Sûriyê dike got heqa sal ev gel berxwe dide rastî heqa zehmetî dibe û dîsa jî we got tiştek nehatî kirin wekî tiştek nehatî dîtin dewleta Tirk û dewleta Şamê ew hikûmeta Şamê nêzî gelê Sûriyê dibe û nêzî heqas kiryarê got derbarî gelê Sûriyê hatî kirin îro ro got çareserî ji hûna alozya Sûriyê bêdayîn gelek ew çareserî bi gelê Sûrî re bêkirin yanî gerek guftûgo di navbera hêzên Sûrî etrafên Sûrî ê di hundirê vê herêmê de bêkirin li gorî wê bê nîqaşkirin li ser masayekî ermanca wê nîqaşê ew bê çareseriya alozya Sûrî birengekî teedel li kesekî neyê hemû hêzên destledar ê got hundirê vê herêmê de ne taybet dewleta Tirkiye ji vê herêmê derkeve û ev gel ê got koçber bûne ê got îro rot kampa dene herêk vegerin malê xwe û herêk vegerin welatê xwe û jiyanekî normal tê dibijîn ji wana wilo him wekî gelê Sûriyê wekî rojnamewanên got heqa
قاس بویرین گل سوریه هاتی قوماندن مشوپاندیه هقاس ایریش گل سروی هرمی هاتی کرن هر دم به مجاریرن گاو بگاو دبیجن گرک چارەسەریە ئالۆزیا سووریە لە سووریە بێکردن بگەلێ سووریێر بێکردن ژ بۆ گۆ بکێ ئەرمانجا گۆتی خواستن ژ بلی وێ چ مجار بێنی قاشکردن ئان چ مجار بێ گفتوگۆکردن تە ئەنجام نادە لێ بەلێ بێتر جی vê aloziyê kûr dike û bêtir jî çareseriyê win da dike.